Böyle tamaşavan necan naha eml kolanı Ahmed'e digerin kal kolanın Ahmed'e avahiyin Ahmed'e hatine çekirin çil servan tahribat hatine çekirin erdhece da em weki ekibi hem çavderiya xwatkin hem jî em nîşe digirin ji bo ev avahiyên ku hatine xirakirinê ez dixwazim balê bikişînim ser mijara ew efwa îmarê ku tê gotin wekî tê zanîn ew avahiyên qaçaq ên ku têne çêkirin weke kanûnî dibêjin ev ji bo ew ê dest didin û ew ê didin wan didin efûkirinê lê li gor makezagonê jî ew sûce ji bo wê jî divê ew avahiyên ku qaçaq têne çêkirin ji bo wan evekî saxlem neyê dayîn çünkü ev divê bi rê û rêbazên pisporî bin wekî odeyên avaysazan hene ê ku têkildarî vê mijarê ne em ê jî serî li fikrê hevserokê berê yê Amedê ê odeya avaysazan birêz Şerefxan Aydîn bidin niha ez dixwazim li vir eva ku avahiya ku li vir herêma jêra Yeni Yol dibêjin dikeve nav taxa ango mehleya peyasê wekî wî dibînin avahiyekê nû ye jî herçendî li gor çapemeniya destilatan bê gotin bêjin avahiyên berya 2000 hatine çekirin lê ev avahiyên vê derê piştî 2000 hatine çekirin ev destûr hatiye dayîn ji bûvana lê wî dibînin di rewşekî çawe de dema meriv li jor mêzetke li jêr mêzetke bi qasî reşspî cudayî fark têde heye lê ji bo wê jî ev avahiyên ku wisa li ser piya jî mane bi hilweşandinê re rûbirûne yanî ji bo rûniştinê neguncanin em ê jî di vê çarçoveyê de serî li fikrê birêz Şerefxan Aydîn bidin û bersiva vê pirsa di derbarê efwa îmarê de ji rêzdar Aydîn bigirin. Nihal gel min hevserokê avaysazan ê Amedê yê berê birêz Şerefxan Aydîn heye em ê di derbarê avahiyan da karûbarê wan da hin nêrînên wî bigire di ser erdhêjê de rêzdar Aydîn bixêr hatin. Dem baş. Yekser dixwazim ez vê fêr bibim ji bo 1954 da destpêka avakirina avahiya sazan a odeyan em bêjin mîmarlar odasî berya wî û piştê wî titkarî hinkî besa ev zelzele û em bêjin pêkateyên xwezayî bikî felaketên xwezayî ku berya 54 hatine çêkirin û piştî 54 ku hetanî 1908 li sê bajarên mezin İstanbul, Ankara û İzmirê wekî şaxên wê hebûne piştî wî
li ser şêst zêdetir bajaran jî niha şaxê ve ez bawer dikim hene. Hîkî beriya pêncî û çaran û piştî salên heştî zî em dikarin hîkî Yani rastî dema ku hişmendiya civakê, parastina civakê pêş dikeve êdî hewcedarî bi hinek pisporiya çêdibe. Odaya me jî odaya avahîsaz û endezyaran ya an jî plansazê bajêr jî wek we got di sala 1954 da wek sazî hatiye damezrandin. Beriya wî jî rastî erdhej bûyerên xwezayî çêdibûn. Lê belê nêzîkbûna wî da wek pisporî tevger nîbû. Ji ber wî pêdivî wek me got çi qas hişmendiya parastina mirovahiyê, civakê, xwezayê pêş dikeve ew çaq pêdivî bi sazî û dezgehên pisporî hewce dikin. û çi qas zanistî jî an jî teknîk jî pêş dikeve bêtir pêdivî bi van saziya çêdibe. Ji ber wî sala 1954 de dema hat avakirin ji wê rojê heta niha her roj an jî her kêliyek çi qas em pêş diçin bêtir pêdivî bi van saziya heye. Bi van saziyên pispor yê ku zanist û teknîkê wek amûr wek rêbas bikartînin pêdivî bi wan heye. Beriya van saziyan bên avakirin erdhejê ku dihatin di qewimên em bêjin divê de mesela nêzîkbûna wî nêzîkbûna avahiya zêde hişmendiyek xurt tune bû, hişmendiyek pisporî tune bû. Lê piştê ku ev sazî hatin avakirin bêtir nêzîkbûnek wek pisporî wek em bêjin ji bo ku pêşî lêgirtinê rê û rêbaz qet nebe rê û rêbaz bi civakê re parve dikin. Bandora erdheja jî an jî van bûyerên xwezayî jî van saziya mirov kare bêje kêmtir dikin. Nikare sedî sed pêşî lê bigire lê belê hişmendiyek çê dike. Hişmendiyek bi civakê re dide çêkirin ji bo ku çawa nêzê encamê erdhejê be. An jî hêk û erdhej çê nebiye dê li gor wî seknek çawa bêstandin, tedbîrek çawa bêstandin ev sazî giringiya wî mirov kare bi kurtasî wiha bêje. Gelek baş e. Tiştekî ez li ser erdnîgariyê bêjim. Wekî te zanîn li welatê me xetên erdhêjê sê çar xet hene. Li ser van xetan jî gelek bajar hatine avakirin, gelek gund hene. Em bêjin beriya erdhêjan, beriya van pêkateyan însan belkî nizanibûne. Lê li ser xetê avahiyan çêkirine îro jî ew bi rûxandinê re rûbrû mane. Piştî erdhêjan ev ciyên ku jîngehî wekî bajar lê henin, gund hene, avahî hene li wan derana divê jîngehekî çawa ji wan re bê avakirin, bajarekî çawa bê avakirin li ciyekî çawa. Yani mesela wek we got xetên ku erdhejê derbas dibin fay hatî ku dibêjin. Derbas dibin til gor zagonên ku em bêjin zanistî û teknîkê referans standine ti çêkî dîsa bandora erdhejê tikarî pir pir kêm dikî. Kêm dikî yani. Belê. Lê mesela Amed nel ser xeta fay ku em bêjin nel ser wî hatiye avakirin lê bandora erdhejê li vir jî gelkî zêde bû. Belê ji bo ku nêzik e. Lê dema ev avahiya Amedê hatine avakirin hemû li gor zagona erdhejê ku dibêjin deprem yönetmenlî li gor wî hatine avakirin ji ber wî bandora wî kêm bû. Her çi qas avahî an jî gund an jî jîngeh çi qas nêzê xetê bin jî ger ku tevan avahiye dema ava kir li gor wan zagona li gor ew zanist û teknîkê te ava bikî tikarî bandora wî bandora erdhejê herî kêm di van avahiya da bidî nîşanin tikarî pir rêlê bigirî. Mesela van bajarên ku navenda wî erdhejê dawiye ku navenda wî Mereş bû ger ku divê 20-30 salê dawî da taybet hişmendiyek xurt çêbûna, hişmendiyek zanistî çêbûna û li gor wî nêzê van avahiya bibûna, nêzê van bajara bibûna encam ew qas zêde giran nedibû. Yani rast e bûyerek xwezayî ye lê belê dema ku li gor wî li gor rastiya erdhejê tedbîrê xwe bistînî tikarî bandora wî pir pir kêm bikî. Mirov kare bi hêsanî ewa bêje. Ger ku ev tedbîr bihata nastandin ev wendahiyê li gor 100,000 em dibên wendahî hene can çûne mirov kare bêje sadî notê wî mirov kar bû xilas bikirana. Lê mixabin hem rêbazê rêveberiyên heremê hem rêbazên ku wezaretî tev digere rêbazê hemû pergala dewletê nêzîkbûna ku ji nêzê bajara dibin mixabin divê de xeletî heye, divê de ihmal heye, divê de mixabin rand heye di encama vîya da mixabin jî encama ev erdhejê ew qas giran bû.
مرد دکاره میناک کوسا بوده لشیلیه ارتهجکی به دجواریا 9.5 از باور کم سال 1961 دا پیکاتیه که دنیای دا ارتهج هری دجوار ته پیناسه کرن دوی ارتهج دا 1600 کسان جیان خوش دستایه لیدم مرد ارتهجین فلاکتین وسا و هرم مل ولات مل دگره دست فهم دبی که دوی آلی دا خمساریه کی پرمزن هست دچکرنا آواهیان دا ام لسر آمده هین کی هورگلی بوی کی پیلا اردهجه یا کوج آلیه مرش آنگو ام بیشن سمسوره و هاتیل آمده جی بره بره تاثیر کریه وی کی مربل باغلارن مزد که نافچه رزان لگورا یعنی شاره بهتر خسار لیه چون ام وکی اکیبیجی ام دنوا شهر دادگر وجی چاوی خود چاوداری کریه لگلک جیان گلک تاخان باند هاتنه کشاندن دسر آمده دا از خوازم نرنی و بگرم آواهی کل آمده هاتنه چیکر باجار آمده ی نوجن اکو ام کار بج پشتی سالات 1000 شوندا هاتنه چیکرن د چاوداری و نرنه و دا اف آواهی چی قصاب اولنه یعنی هیسانی از کارم ویا بیجم آواهی که پشت 10,000 آمده هاتن چیکرن او قاس اردهجک مزن چه بو دمم رو لدنیره خسار که جدی تدانینه چمانینه جبر که لگور زاگونن هاتنه چکرن لگور زاگونن دپرمی همو پروژه وی دماتین چکرن دما زمیناوی تی آنالیز کرن دوان همو یادا اف زاگون هاتنه برچاو دانه برچاو لگور وی چکرنه جبر وی خسارینه لی پسکره که آمده یه هری مزن بریا 2000 انجام رو بجه نافبر 1908 و 2000 وقتی که شهر لگندا قومی شهر گندا قومی گند هاتن شوتاندن گل کوچبر بو هات آمده مجبور بو که جخارا نچار بو که جی کی آوا بکه وان جیه که انا دبن خطره دانه وان جیانه اوجیش بو که بلز و بز هاتن چکرن بلج بو که بلز و بز بو که خواست تارگه چکن اف مخابن اف خطره مزند کج بوی ما تایبت وگو نافچه رزان شهیدلک حضور evleri چند تاقین گرینگ هنه دوی دمل دست دما هری نیزدا ریلی بگرتن که وان آواهی اج بو که بین بحث کرن آنجی بین گوهرتن دجی دا گوهرتن آنجی وقت بین کنسل دönüşüm ریبازک جدا لی دوی دمک هری نیزدا دمل دست دوان تاخان دا تایبت ریل جبوی اردهجک دی دوی ام نسکنن و پیشیلی بگرتن آنگو تشکیوسا چه به مخابن مروف کاره به حسانی بجه به 10,000 دیونداهی چه بن و آنجی پولیتیکای ناوندینه دوی که حکومت آنجی دولت دما نیزن باجارا به نیزن آواهی به دوی لگور پاراستنا مروواهیه لگور پاراستنا مروف تف بگره لی مخابن وک امزانن به سالای زاگونا دردخن زاگونن وک ایمار بارشی ایمار آفی دردخن تشته کوساش خود امی که بس او افوا ایماری و کادا ایماری فلان بله یعنی وان زاگونین که ایمار بارشی ایمار آفی و که مگوت دولت دردخن تی هشی مروف ناگره ام وک آوای سازک وک پسپورک آواهی هم بیجن دما که وان زاگونه دردخن ام همو هزا خو جبوک اف زاگون راوستینن دردخن هولی لی مخابن حکومت جبوی پولیتیقای خوی هل بجارتنه جبوی هنک برجواندی خو وان زاگونا دردخه اولگور وان زاگونا جی مخابن وان باجارا هلوشاندن وانا ده اف عرض هجدا مروف کاره بیجه یکمین سبب ویایه سدم هری خورد وان دنتمان ناوندی تایبت جبو که نینه جبو که به ام چاو بیجن یعنی جبو که به هستیاری تف ناگره به هستیاری تف ناگره اف انجام درکتیه 2-3 سال بری دم اف زاگونا داوی یا ایمار بارشی درکت سرک وزیر بو طایب اردوغان درکت وک پسن خدا گوت اشته به 10,000 گلی مسهری لی دانه جوی زاگون سود گرتنه لی انا وی انجام دوی مروف کنف چاوی ویجی پرس که بیجه دم توی زاگون درخص تزانو بوی دویا چه بده برسوا ویا بده تو بوی سبب اف اردهج انجام اردهج سبب یکمین ریوبرین ناوندینه جبو که ریل ویا وکرن جخال لور اوه کی هیا وکی برپرسیار این و اوه خو نابینن ناخیر خوده دبینن خوزای دبینن یعنی برپرسیار و اوه دکستوی خوده و خوزای خوش بو کجه رزگار بکن لی کفشل دیار البرچاوه وگاه دبا بسا آواهین چکرن سال نودی
piştî şewat û valakirina gundan kir. بله Ev jî bi koçê demildest lez û bez avahî hatin çêkir. Îro jî heman tişt li holê ye. Ev mevdûrên erdhêjê yên ku li ev ji dehan zêdetir bajarên Bakurê Kurdistanê û Tirkiye. Ev mevdûr jî ji bo wan jî gelo pêşîlêgirtinekî ji bo wisa bilez û bez avahiyên sexte tên çêkirin divê wekî civakî wekî sazî komele em çi bikin? Yani rastî dema ku iddia devletê hebe bêje ki ez devletek civakî me. Berpirsyariya min civak e. Ne ji bo em bêjin tenê komal derdora xwe. Ji bo hemû berjewendiyê vî welatê, ji bo hemû berjewendiyê vî devletê ger ku tev bigere viya hêsan e, pir hêsan e. Çawa mesela li gelek welatên Ewropî dema tiştek wisa dibe devlet demil dest ji bo ku ev yê ku bandor dîtine ji encama erdhê jê demil dest ji wan re avahî ava dike û wan dike li wê dihewîne ji wan re stargehê çêke. Lê mixabin devlet niha me dît divê 10 rojê dawî da em ji roja duyemîn de li Semsûrê ne hefteyeke em li wê ne dema me dît devlet nîne li wê. Di nav vê hefteyekî de devlet tenê bi sîrenê ku li ser ambulansa digeriye hebû li wê. An jî bi kornê bi sîrenê erebê polîs hebû. Ji wî pêştir devlet tûcikî da ji bo ku here wan mixabin yê ku ji bin enkazên da ne dibin kawilan da mane here wan xilas bike tu tevgerkî wî tune bû tenê bi sîrenê xwe di nav taxan da digeriya. Devlet dema hişmendiyek bi vî rengê têda be mixabin ez nebawerim ku qaygîkê wî an jî tirsek wî bi vî rengê hebe û bêje ki ez ji bo van gelê ku niha dibin xeterê da ne van qadê ku me got ji gunda koç kirine û hatine bicîbûne ji bo wan ez nebawerim ki tu projekî wan hebe û ji bo hişmendiya civakî ya parastina avahiya jî ji xeynî devletê li alîkî dî hişmendî divê di me her mirovî de hebe. Hişmendî çawa? Mesela car caran mirov dibîne ji bo ku ji xwe avahî ava bike ji tu endezyar ji tu avahîsa tu fikrek nastandin tenê bi zanebûna xwe diçe avahî ava dike dibe naviya saxlem e lê mixabin taybet Semsûrê me dît ew avahî ku vî rengê jî hatine çêkirin bê xizmeta avahîsaz û endezyaran hatine çêkirin mixabin ew avahî hemû xirabûne û dibinî da bi sedan can jî jiyana xwe ji dest dane. Ji bo wî pêdivî bi çi heye? Pêdivî bi civakek wek em bêjin ji bo berjewendiyê gel tev bigere, bi rêveberiyek ji bo berjewendiyê gel tev bigere, bi hişmendiya van taybet rêveberên heremî dîsa armanca wan dibe ji bo civakê be, ji bo gel be, ji bo parastina mirov be, ji bo can be. Lê ji bo ku divî pergala kapitalizmê de mixabin canê mirov dikeve asta duyemîn taybet ji bo rant û ji bo berjewendiyên komê xwe tev digerin encamê ev erdheca jî bêtir mixabin mezin çê dibe û bandora wî êşa wî yê ku dikişîne jî gel dibe kurtasiya ez karim vêya bêjim. Gelek sabî mala te ava be. Hemen eşkan beşler bernameya bû. Berê temaşevanên hêja mêvanê me hevserokê berê yê Amedê odaya avahî sazan Birêz Şerefxan Aydin bûn. Em spasiya wî dikin. Niha li vir ev bariyer hatine çêkirin. Li vir çar heb avahî dîsa hene ev her çar avahî jî wekî hesarekî zêde dîtine ji bo wî jî evan avahiyan jî evê bêne hilweşandin di demê pêşda wekî wî dibîne derdora wan jî hatiye çîtkirin. Ez ê jî niha wekî nîşe navê avahiyan bigirin.
هرچندی لآمده لگور دانین فرمی 20-27 آواهی بینه هلوشاندن جی در اردهش دا گلک آواهی لآمده ضرار دیتنه کتنه آستا نرونشتاندنه یک جوان آواهی جی نها لور پش منه خواجهی این کود آواهی دا دمینن ev ji roja yeken bigir hettanî roja niha îro ev bû zêdetirî 10 rojan e însan ji avahiyên xwe bi qasî derfetê xwe ev rîske jî heman demê de derdikevin êca ev tiştên tevtalên xwe ku derdixe jî hezar heyf û mixabin cî tune wan bi cî bikin. Niha jî li gel min birayekî min heye ev jî yek ji ew kesên ku eşyayên ango em bêjin tev û talên însanan ji avahiyan derdixin û dibin ciyê ku li ser daxwazan wan bixwaze gund be veya ciyekî dibe dibe li wê. Merheba ji te re birayê min. Merhaba serçavên min. Çawan baş. Karî navê xwe ji min re bêjî. Navê min İbrahim e. İbrahim e. İbrahim ez dixwazim ji te vê pirsê bikim birêm. Tu wekek xebatkarekî vî karî dikî ev bû zêdetir 10 rojan e. چه مالان چه آواهی هاتنه والا کردن به دست حتی آنها 5-6 هم مال موالا کریه هم ساده مالا دبن بودروم دبن دکانا دبن سر مالا ایک مالا باوی وان درابه خسار ندید به هم دبن وی درا ایک مال باوی وان تنبن سه هم دبن دکانا دبن زکی بودروم قالفر جی قالفر وان هم و شغلامه به شکلی. Peki ev insanı ku eşyan ve cida ki insan kadar bir cidden ev insanı ku ve eşyan var dibin cihan heye. Hanek derin mala günde xo mala biraya xo hanek derin mala bave xo o hanek derin mala kuşka xo tekest maltını vega o binajı hasar parçe bunu vay vanji ve dit zaten ne ko estene iroj mardini ji Batmanê asasor nakliyat tevatine vira. Taşma xevatkarê nakliyat tevatine vira. Ji bo ku bela vira vala dibe. İja şter bêjim her bîna ki komple vala dibe. Hinek ji bo tirsê jî dibe. Xaniye wan pir zarar dîtî. Ez êdî çawa bêjim xelk olarak jî millet olarak jî pir mağduret zêdetir li Amedê kîjan tax mehle kîjan mehle mesela zêdetir xesar dîtiye û mesela eşkî kîjan Eşter bêjim vêgav li em mezin li baxlara li cezaeviyê eskî baxlar wira polîs oxirê erê wira hema bêje Cengizler Cadesî komple vala dibe weke êvar em derin wê dera weke heyalet şerkê ne eşirkî heye ne lambekî pêxistiye û tev vêgav dikşînin alî van dera dikşînin dikana vê şeklê ye o îja xelkî îsyana wan jî alî kirê dayî xanîkî radibên 12 milyar 15 milyar kirê û em jî xevatkar olarak em jî alîkarî bûne ji hevalê xwe re vêgav em wek berê nakin tiştê ji destê me tê em jî wê şeklê dikin ama hinek eşya jî di zikada salantî bûyî dolabê wan ketine eşyayê wan pir zirar dîtî duwarê wan xerab bûyî yani pir zirarkî mezin ev ji bo we jî rîsk nîne yani ji bo ku eşya ji bo me rîsk e milletê me ye em çawa bikin em ji bo ku bibin alîkarî mecbûrî em jî hatine ketine ana ji mer jî bêje ku ana xasarlî ve yasak ve jî millet dibe me canê xwe xelas kirî ji xwe em pir mexdûrin barî çend perçe şey me maye em wî jî ji malê derxin vê şeklê gelek sabî evvelî İbrahim
Niha em li kuçeyên Amedê digerin, çavderiyên xwe dikin. Bi rastî karasetekî gelek mezin çêbû li welatê me. Her çendî li Amedê zêde avahî neyên hilweşandin jî, dîsa jî gelek zêde koç kirt. Yani gelek insan ji Amedê direvin. Yên ku li gundan ciyên wan heye, diçine gundan, yê ku li gundan ciyên wan tune be, ji neçarî derdkevin dûrê welatê xwe. Ev jî buxara koçekî zêde tîne. Ev koçberiyên ku bi vî rengî tene kirin, ez dixwazim hinkî balê bikişînim ser koçberiyê. Evana her çendî bi pêkateyên xwezayî, bi karasetekî wisa jî çê bibe, lê desthilat jî ji bo wan jî ev wekî fersendekî ye. Di erdhêja 1939 a Erzinganê da ku wê demê bi desthilatiya dewleta Tirk û her wiha serok komarê wan ez neşaşbim İsmet İnönü'ye bi plansaziya wî gelek koç digire Erzingan, ji bo wê jî xwecihiyên ku niha li Erzinganê ne pirî ji derê welat hatine Erzinganê û Erzinganî pirî koç bûne, çûne derê welat heta Ewropayê belewela bûne. Her wiha li ser erdnîgariya Kurdan ji bilî erdhêjan ku em bêjin bi destê desthilatdaran komkujî enfal her çi hebe li ser vê axê hatiye jiyandin. Evan jî bi xwe re koçê tînin. Ev jî sistematik li welatê me gelek koç tê kirin. Lê divir da divê xwecihî û kesên welatiyê li van derana dijîn ji welatê xwe dûr nekevin, li dû mafê xwe bigerin, dengê xwe derxin. Em jî wekî ekîb em dikarin, yani ger û geşta xwe ku em dikin, em çavderî dikin, em bi awayekî jî dibe dengê civakê dengê gel, ji bo wê jî divê çarçovê da merv mijarê bigire dest. Ez dixwazim hinkî reqamên li ser bajarê Amedê yê ku di erdhêjê da çêbûne jî bi we re parve bikim. Bi qasî 20 zêdetir avahiyên ku di dema erdhêjê da hilweşiyane hene, ji bilî wan jî yên ku niha di rewşa xirabê de ne û têne xirakirin. Çünkü rewşekî xeternak e, divê bi kontrolî bêne xirakirin. Li Amedê bi taybet navçeya Baxlerê ango Rezan, yani nüfusa Rezan bi qasî bajarekî 400,000 nüfusa Rezan e, bi tevahî ne vê taxê vê kolanê saxlem veya hilweşandin, bi tevahî Baxleran niha di rewşekî awarte de ye. İnsanê ku li Baxleran dijîn hemû bi lez û bez dixwazin ji avahiyên xwe derkevin, dûrê li ver biçin. Çünkü her der xesar dîtiye. Van xesarên ku tên tespîtkirin da jî zêde ew ê hene, berovajîkirin heye. Mesela bêjin avahî xesar dîtiye lê tên saxlem lê dixin. Ew jî ji bo ku alîkariya wan însana nek û wan mecbûrî koçê bikin. Ji ser axa xwe koçî bajarên din bibin û ji der jî însana bîne li vir bicî bikin. Ev jî sistematik e, divê li hemberî vê jî însanê me hişyar bin û axa xwe neterkînin.